عفرین ji hejdê adara 2018 de dibin dagirkeriya dewleta Tirk û Çetêvê de ye. Rojane bin pêkirin çê dibin. Roj bi roj rêjeya Kurdan li wir kêm dibe. Ji ber niştecîkirina Ereban malbatên Ghûta û sedan malbat li malên Kurdan bi cî dikin. Lewra ji bo wê jî di 23 meha Tebaxê de 2021 de inisiyativa navdewletî ji bo Efrînê hat li derxistin. Bin duruşmeya bi hevre ji bo Efrîn. Ji bo wê jî rêzeçalakî li dar dixin inisiyativa niştimanî ji bo Efrînê. Em hemû gelên Kurd li Kurdekê dibin rewşenbîr, hunermend, karmend, textor. Ji hemû beşên civaka me em destekê bidin inisiyativa niştimanî yani inisiyativa navdewletî ji bo Efrînê em destekê bidînê. Bengî agirî, silav rêz.